Xwişk û birayên rêzdar, min diviya ez peyamekê arasteyî wan kesa bikem ewên evroke li Kurdistanê di mustefîd in û di eynî dem de di bêdeng in. Di mustefîd in belê hîç gazindek an hîç gotinek an hîç ev xiyaneta li miletî tête kirin û ev zerera li miletî tête kirin û ev desthilata hinde zulm û zordariyê li vî miletê hejar û reben diket, Ev kesên henê hema di bêdeng in. Bi rastî jî ev e kêmasiyeka gelek û geleka mezin e. Û eger tu çe dîwanekê jî da baxivî, ev kesên mustefîd ezmanê wan a mîtro nîva yê dirêj e û piştevaniya vê zulmê dikin, piştevaniya vê zordariyê dikin û piştevaniya van kesa dikin evên ku xwîna miletî dimêjin. Ev van her du binemalên ku evro hîç rewiştekê kurdayetiyê di serê wan da, di hizr û bîrê wan da nîne. Min divêtin berî ez dest bi babetê xwe bikem, ez daxwazê ji hewe yên rêzdar dikem ku kenalê min yê Youtubey Kîvîdoskî dort com li Youtubey îştîrak biken, subscribe biken û like û comment biken xwîşk û birayên ezîz. Youtube ne wekî hîç layene dezgehekê dî ye Messengerî an jî WhatsAppî an jî Facebookî heger mirov like ket an jî comment ket an jî تو اشتراک بکەی هیچ کەسێک نابینیت لدەف هیچ کەسێکی دیار نابیت ئیلا لدەف خودانێ کەناڵی یوتوبەی بخۆ لەوما ژی بتنێ لدەف من دیار بیتن و نە جهێکێ دی ji ber vê çendê jî ez dixwazim ku da muşterikêt min zêde bin û ew jî bibîte piştevaniyek ji bo min kanalê min yê YouTube'ê subscribe bikin. Li vê dirkê eger tu bê YouTube temaşa bike yanî texeka geleka kêm nabîte 15 sedê bila 20 sedê jî bît ji xelkê Kurdistanê ji vê desthilatê mustefîd in. Belê ser hindê ra berê xwe bidê ev ev zulm û zordariya li vî miletî tête kirin li vê li vê şe'ba ya hinde ya muxlis û ya hinde ya kurdperwer û welatparêz tête kirin ev kesê he çimkî yê mustefîd e li ser vê zulm û zordarî û xiyanetê yê bêdeng e. Bi rastî jî şerm e û bi rastî jî kêmatî ye û bi rastî jî guneheka geleka mezin e. Demê tu bibînî xedra li miletê te tête kirin wellahî ji wê bêrewiştir nîne û bêqîmettir nîne wextê tu xedrê bibînî zulmê bibînî li miletê te tête kirin û tu wê zulmê wê zordariyê qebîl bikey û bêdeng bî bo çi çimkî tu yê mustefîd î. Gelek eyb e, gelek şerm e. Yanî tu berê xwe bidê. Ez bo hewe hindek nimûna bînim. Tu berê xwe bidê bi çi şêwazekî meselen kesekê wekî Bedel Berwarî li Dihokê daxwaza mafêt xwe kirin û daxwaza mafêt mamosta jî kirin. Belê çimkî xwe da pêş û pêş mamosta diket û xwe kire qurbanî wan mamosta. Yek mamostayî xwe nerazî nekir, yek mamostayî piştî girtina Bedel Berwarî Xwe nerazî kir û xwe nerazî nekir û hema çûna malê xwe heç ku çi çê nebûyo bedel berwarî pitir ji salekê jî ma di zîndanê ve. Ev eybeka mezin e yanî bi rastî jî milet ji vî miletî yanî bi kêm û kasîtir û serşortir mirovî nedîtîne. Yanî vê gavê di cîranê te ê te girtin û dê tu zanî zulma lê tê te kirin, tu zanî xedra lê tê te kirin û tu zanî Hîç guneheka vî nîne hema dê girin pêş çavê te û qutin û ben û dikene zîndanê de hema tu dê serê xwe şor key. Eybeka mezin e. Yanî îlla kiryar serê te bi xwe bêt heta tu gazinda bikey. Ev e yanî ev ev kêmasiya li def miletê kurd hey taybet jî xelkê Dihokê def hîç miletekî nîne. Hîç miletek hosayê serşor nîne. Hîç miletek hosayê kêm nîne. Hîç miletek hosayê bêxîret nîne. Bi rastî jî gelek gelek eyb e. Hewedît Hewe dît çi şêwazekê bêexlaqane, bêrewiştane tu çi axiftineka pîç bêjî ji navçavêt Mesrûr Barzanî tên. Tu çi axiftineka pîç bêjî ji navçavêt neviyêt Mala Mistefayî tên. Hewe dît Şivan Seîdê Beroşkî çi şêwaze ji mala wî derê xist û bir du sala pitir kire zîndanê de. Hema ew der û cîrane xireka serê xwe şort kir, tinê xwîşkeka reben hebû û dikire girî û dîv birayê xwe re diçû. Yek kesî jî xîreta zelamî di serî de nebû. Çimkî ji mala min nîne hema pêl hema me şola pê nîne eve va diyar e şoleka xireta kirî. Got eve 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 hîç miletek hosa rizgar nabîtin. Hîç miletek hosa pêş nakevîtin. Hîç miletek hosa nagehte mafêt xwe. Eyb e bo hewe, şerm e bo hewe. Bo çi bêdengî çi cîranê te girt? Yanî îla birayê te bigirî tu dê dengî key. Îla te bigirî jina te dê axivît. Îla te bigirî birayê te dê rabneve. Eyb e. Şerm e. Yanî bi rastî jî divêtin ev kêmatiya her def me nebîtin. Hûn berê xwe bidenê li li welatekî wekî Tûnisê ka birayekî li ser erebankê çi kiryareka ya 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 evî dikir û ew millete rabû serok guhart, hikmet guhart, dewlet roxiya. Belê me me xîreta kesekî nîne bi ser erebanê erebekî. Wellahî Tirk ji me bi xîrettir in. Wellahî em miletekî bêxîret în bi vî şêwazeyî. Wellahî ereb ji me bi xîrettir in. Hewedî çawa çûne perlemanî ve û pêk ser pêyekî reha vê zelam hebû biçîte wêrê. Wellahî Wellahî Tirk, Ereb, Faris hemî miletê dinyayê ji Kurda bi xîrettir in. Wellahî hîç xîretek me serê me da nîne. Eger ev bêexlaqiya me qebîl nedikir, ev zulm û zordariya me qebîl nedikir. Wellahî milet ji miletê Kurd bêxîrettir nînin. Eger ne dihêla neviyê bêexlaqê Mela Mistefa Barzanî evro ke serok û rêber bin û bi vî şêwazeyî miletî bi rê ve bibin. Û ji nîka hemî şikestinê dixwe bikene serkeftin. Sîhoêkî ap bêexlaqtirîn kar û kiryat bû tarîxa Mesûd Barzanî û binemala Mesûd Barzanî da. Tu berê xwe bidê çawa bi serkeftin zanî tu û da Îran ê tu da yanî eger Îran bê tu dê rêkê lê girî. Tu berê xwe bide çaksaziya Mesrûr Barzanî. Di vê çaksaziyê de çawa bi serekê şor yê yê serê xwe bilind ket û yê radbît û yê axivît û me ho kirehe me ho kirehe şikestinê zêdetir neînaye. Tu berê xwe bidêt iqtisadê an jî vî aborê serbixwe de. Berê xwe dêt aborê serbixwe de çend şikestineka mezin îna van bêxîreta. Û tu berê xwe bidê çawa ezmanê xwe dirêj ken ser televizyona û têne ser televizyona û bi van destkeft û serkeft dizanin. Ev e eyb e, ev e şerm e. Berê xwe bidê naftê de çend ev e ev e 14 15 sal e naftê difiroşin 30 40 milyarê dolara deyn kirine. Baş e ma me neft firot bêxîret an me neft kirî. Hîn şermê ji deyk û babê xwe nakin. Ev e hîn ji kê bûyne? Hîn husa hîn husa net helal, hîn husa pîs, hîn husa heramxor, hîn husa direwîn, hîn husa bêwefa, hîn husa bêrewiş. Eybeka geleka mezin e bo hewe. Şinîka kesek bêxîretek çinkî yê mistefîd e meaşekî werdigirît an jî şolekê destî de hema ser vê zulmê bêexlaqî xirekê bêdeng e. Tu ji wan bêexlaqtirî tu yê bêdeng bî. Tu ji wan bêrewiştirî tu yê bêdeng bî. Manê ha ve dengdanê li pêşiya me. Wellahî axayê piştevaniya kandîdê mala Barzan bigirît şeref û kerameta wî axayî dil bin pêt xwe dem. Wellahî ew melayê piştevaniya an xwe kandîd ket mela vê carê her melayekî xwe kandîd ket wellahî şeref û namîsê wî melayî dil erdî dem. Çunkî ew dê dê rêka Xwedê firoşît, ew dê qupa per qupa perlemanî pîroztir bînî ji qupa mizgeftê. Ew dê Xwedê û pêxembera ji bîr ketin û xiyanetê lê ket da biçît serokê perlemanî du dînara bidetê. An mala Barzan çar derhema bidetê. Eybê nakin, şermê nakin. Çi miletekî ser şorîn em, çi miletekî bêxîretîn em. Tu berê xwe bidê dê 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 deh defterê dolara dene axayekî ev axa vî gundî bo gundê he û sed tîle û taj yê bidî ve hezar kes yê bidî ve dê dengê xwe bidene kandîdê partî. Axa diçî te mala xwe deh defterê xwe kete di berîka xwe de heta hetayê têra wî hene. Û tu yê bi serê şor ve çinkî şîvek te li gel axayê xwe re te tanişta axayê ve risme girt û tu dê heta çar salê dî rezîl û riswe û bêexlaq bî. Û û û û dê yê kêm bî û dê yê serşor bî û dîsa diçî xulamîniya wî axayê key heta cigarekê pavête ber te wekî hestîkekê say. Eyb e, çi miletekî bêxîretî nem. Şerm e, çi miletekî bêxîretî nem. Tu berê xwe bidê hişta zîndaniyên Badîna yê yê di zîndanê de bê sîç û bê sebeb. Boçî Şêrwan Şêrwanî di zîndanê ve ye? Boçî Mela Nezîr û Qehreman di zîndanê ve ne? Boçî Guhdar Zêbarî heft heyva mawê wî dirêj kir hema serê hewe hemiyayê şor e, hema hîn hemî di bêxîret in, hema hîn hemî ne zelam in, hema hîn hemî çi nîn in. Bi rastî jî eyb e bo hewe, bi rastî jî şerm e bo hewe. Û vê gavê jî sayekê mala Barzan dê ête Zaxo, dê ête Dihokê, dê ête filan, dê berîka hewe kevî tu hema hey û eve filan kes hat û hema dê çil dengê xwe dîsa dene partî. Çar salê dî jî dê bêşeref bin. Çar salê dî jî dê bin zilm û zordariya van bêexlaqa ve bin. Eyb e. Şerm e. Wellahî yê vê carê dengê xwe bide te partî şeref û namîsê tu nînin. Wellahî yê vê carê dengê xwe bide te kandîdekê partî ew kandîd xwîşka te bît, birayê te bît û dengê xwe bide yê şeref û exlaqê te nîne. Da ji bin vê zilmê derkevîn eyb e bes e. Da ji bin vê zilmê derkevîn kêmasî ye. Heta kengî dê vê rezaletê û bêexlaqiyê ser xwe qebîl keyn. Heta kengî tîle û tajiyê di mala Barzan bên nefta tewkê firoşin 500 kîlometraj ji axa me dîrin bin serwet û samanê me hemiyê dizin. Heta kengî êkê wekî Guhdar Şêxoyî sahekê mala Barzan e bi bi çend projeyekên Stêr Group yê ava diketin ya ji xelkê Zaxo ve hema Guhdar Şêxoyî dinya xirab kir ji bo Zaxo. Erê Guhdar Şêxoyî birmîleka gazê da feqîrê Zaxo vê zivistanê. Erê Guhdar Şêxo şiya mûçe û paşkeftê fermanberan bidetê. Erê Guhdar Şêxo şiya vê Remezanê her malekê hizar dolara bidetê it malê hejar û feqîr de. Erê Guhdar Şêxo şiya ka karekî Guhdar Şêxoyî bikin. Hindî Guhdar Şêxoyî karek kirî, xizmetek kirî tenê proje binemala Barzaniye bi proje Stêr Grûpê şexsê yê yê serokê dizêt Kurdistanê Mesrûrê bêrewişt e. Hişnîka axiftin û gotin û parastinekê wekî Guhdar Şêxoyî qane dibin û razî dibin evroke melayekî li gel min axif Guhdar Şêxo ke wela karê baş e bo Zaxo diketin. Karê baş bo kî re Zaxo kirîne? Xelkê Zaxo bi şejariyê xilas kiriye. Tawkê û Îbrahîm Xelîl û û Serzêrî û Sêmalka parê tu înayne dayîne xelkê Zaxo. Ne xêr. Eve proje eve proje yê xelkê Zaxo ne û eve ev proje heye destê Stêr Grûp da. Mes Mensûr Barzanî spêde heta êvarî wekî tîle û tajiya yê di navxwe qeremara û û û yê yê li Sihêla û yê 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 li Zêrevaniya nefta Enzala da rojê 20 milyonê dolara yê bo tên mamo. Ezîzê min hîn bû dibê dengin ma ne şerm e ka ew xwedanit ew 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 zaxoyiyet yê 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 bosalê ka ew zaxoyiyet mala ecemê ka ew zaxoyiyet çonikî û û û û pismam û kes û karêt yê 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 Mihemed Simoyî ka ew kes û karêt yê Sadiqê Emer kanê ev zilm û zordariye li hewe tête kirin heke vê gavê ew saxmane da vê ser xwe qebîl ken wan da vê ser hewe qebîl ken pa bû çî ser şorin pa bû hîn bêdeng in ma eyb nîne ma guneh nîne serwet û samanê hewe hemiya ev tîlêt mala Barzan bixwin û hema hîn serê xwe şor ken û bi xelkê Dihokê ve û bi xelkê Akirê ve û xelkê Amêdiyê ve û bi koçerê Sêmêlê ve û bi dinyayê hemiyê ve serê hewe hemiyayê şor e û hîn hemî jî bêdeng in ser vê zulm û zordariyê. Diviya vê gavê hîn hemî wekî sultanêt Îmaratê bane. Diviya vê gavê hîn hemî wekî şêxên yên yên Qeterê bane. Divê vê gavê hîn hemî wekî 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 melikê Siûdiyê bane. Jiyana me av vî şêwazey baye. Em li Ewropa jî bayne heyvê 2-3 hezar dolar maaşê her êkşme hatibane di vêrê de heqê axa me ye, heqê xwîna me ye. Kes bi xêra deyka xwe bo me naketin. Subahî opozîsyonek jî dê de serê xwe raket wekî Newey Nûê û Şaswarî ev tîle û tajiyê parastin û asayîş û sayê mala Barzan ah dê hinde ezmanê xwe dirêj ket û ev e zelamê nêçîrvanî ye û ev e zelamê parastinê ye û ev e Celaliya vê yê girêdaye û ev e da evî vê opozisyonê jî li ber te sar ketin da sibahî tu biçî dengê xwe nedeyê da her ew bên desthilat bin û te birsî ken te rezîl ken te bê rewişt ken te bê exlaq ken te feqîr û hejar û qerdar û kirêdar ken û ew ticareta ya heşîş û tiryaka bikin û ew neviyêt Mala Mistefayî biçin hemî hemî qehbexane û qumarxane yêt wan in û bi milyarê dolara dîsa salane bi xwe ji xwîna şehîdêt me bikêşin. Eybeka mezin e, şermeka mezin e, divêt em bê deng nebîn. Em hindîk mustefîd jî bîn, em çîne ser sindoqa dengdanê vê carê nabî dengê xwe bideyne van van sa, van dijminêt miletê Kurd, van van bawer bikin çi dijminêt miletê Kurd ji mala Barzan xayîntir nînin. Wellahî sîn dixwim hîç kesek tarîxa Kurdistanê de ji Mesûd Barzanî xayîntir nebûye û ew zilm û zordariya Mesûd Barzanî li başûrê Kurdistanê kirî tarîxa 6000 salê Kurda bixwîne hîç kesekî hîç dijminekê miletê Kurd ev xiyanete li miletê Kurd nekiriye. Eyb e, şerm e, guneheka mezin e, em bêdeng bîn, ev tîle û tajî û bêexlaq e, bêrewişt e, dijminê miletê Kurd her zilm û zordariyê li me bikin û em bêdeng bîn. Çend eyb e, çend şerm e, çend kêmasî ye, çend guneh e. Hewar e, bes e, bes. Rêz û silavêt min ê teyîn, çavê hewe maçî dikem. Ez ji dilekî sotî yê van gotina dertêxim. Ez ji kerb û kîna 32 sala yê van gotina dertêxim. Min çi berjewendî bi va gotina nîne, tenê agirê di vî dilî de ji bo xatira vî xelkî, vî miletê reben û tepeser. Tenê agirê di vî dilî de da ku ez çi cara xelkê xwe nebînim, jinek çar pênc zarokê wê hene, zelamê wê şehîd bûy û û û ketegirî min nan nîne vê Remezanê bi deme zarokê xwe. Ha ev e eyb e, ha ev e guneh e, ha ev e şerm e. Tu biçî 10 dolara bideyê an 500 dolara bideyê ev e ne kêş, ev e ev e ne çare ye. Care ew e binemala bêexlaqa Barzanî nemînîtin. Care ew e ev bêrewiştêt neviyêt Mala Mistefayê Barzanî bin pê bikeyn û pîs keyn û pavîne bin taneka dîrokê de. Evan bêrewişt û bêexlaqa nehêlîn. Evê te çi rewş nînin, eve çi exlaq nînin, eve ne bisurman in êk, eve ne kurd in du. Wallah we billeh we tilleh. Heyva Remezanê, wallah sîn dixwim, bi Quran sîn dixwim, ez ê çoy me Barzan, wextê paşîvê, ez û pismamê xwe, wallah we billeh we tilleh, ez bi serê her şeş heyalê xwe, xwe fenerkek jî te ne dît êkê Barzanî, tu bêjî wextê paşîvê ye babo hema êk nav da bît rojiyê bigirîtin. Nêvê gavê hema malek nehdeh zalan bin, hema dê êk navdayê xirab jî bîtin. Dê eve jî hema bila xirt xirab bin, hema êkê baş bît Remezan e bila rabîte paşîvê. Wellahî me nedît malek. Wellah me nedît. Te zaniya ne. Eve ne bisurman in çinkî û eve ne kurd in boçî eger kurd ban da dilê wa kurda sujît. Eger kurd ban da jinkêt xwe de ne kurda. Silav û rêzêt min ê heyîn. Hîvî û umêdêt min ji hewe dîsa dibêjim kenalê min yê youtubey subscribe biken, van gotin û lifêt min û videoyêt min belave biken bo ê ku du firê ken û subscribe biken û em pêkve dest li nav destê êk heta wê roja hilbijartina û serkeftina me ya nêzîk e, vê carê hevpeymanê li pişta me, vê carê sextekarî nayê nekirin, vê carê dê serkevîn, Vê carê pêk vede dengê xwe deyne newey nûê û Şaswar Ebdulwahid ji ker bêt Mesûd Barzaniyê xaîn da, ji ker bêt neviyêt Mala Mistefayêt ne şîr helal da. Rêz û silavêt min ê teng bo hewe hemya.